Hemd ji Xweda re bin, bêhijmar selat û selam li ser Resûlê Xweda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, malûmê we tevayê em di mehek mubarek de ne, meha Remezanê. Yek ji wan tiştê ku em ê dîqat bikin, qoniya me gelo wexda mexrib bibe em zû fitara xwe vekin baş e an em dereng fitara xwe vekin baş e. Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsê xwe de dibê en ehebbê îbada bi bal Xwedayê Teala be, yanî en îsanê ku Xweda jê hez dike ew yê ku di meha Remezanê de çawa mexrib dibe zû fitara xwe vedike. Car di Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsek de dibê hûn li ser xêrê ne Heta ku wexda ku hûn çawa mexrib bû hûn zû fitara xwe vekin. Yanî tiştê ku ji ve hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam tên fêhmê gelî xwişk û birayê misilman, çawa mexrib bû yanî ezan çawa hat xwandin di wextê mexrib de em fitara xwe vekin. Tabî fitar vekirin jî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wexda ku çawa mexrib dibû Berî mexrib eger ku îmkan hebe fitara xwe li ser çend xurma vedikir û nimêj dikir taliyê şîv dixwar. Eger ku îmkan tune bi mesela xurme tune ne dibê eger ku xurme tune bin mere fitara xwe li ser avê veke û nimêja xwe yî mexrib bike taliyê şîva xwe bixwe. Gelê xwişk û birayê misilman dibê du sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu weselam hebûn di vê qonyanê, dibê yekî ji wan yanî her da jî daîma reya xêrê, qenciyê, başiyê çawa ba teqsîratî tê de nedikirin, daîma di reya xêrê dimeşiyan. Dibê yekî ji wan wextê ku mexrib dibû zû fitara xwe vedikir û nimêja xwe yî mexrib jî dikir zû. Yekî ji wan jî dereng fitara xwe vedikir û nimêja xwe yî mexrib jî dereng dikir. Tên cem Pêxember aleyhîsselatu weselam mucadelê dikin yanî dibê gelo ka kî ji me baş dike. Pêxember aleyhîsselatu weselam dipirse dibê kî ji ê ku zû fitara xwe vedike û nimêja xwe yî mexrib zû dike dibê Abdullah e. A Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ê li ser xêrê ê li ser rastiyê ew e. Tiştê ku em ji van hedîsê Resûlê Xweda fêm dikin gelê xwişk û birayê misilman em texîr nekin Herî yek ji wan emelê bi xêr çawa ku mexrib bû em zû fitara xwe vekin, xêra wê daha bêtir e. Û a baş ewilî em fitara xwe bi hinik xurme vekin ya hinik av, piştî ku me fitara xwe vekir em nimêja xwe yî mexrib bikin taliyê şîvê bixwin daha çêtir e. Çimkî piştî ku mere fitara xwe vedike û mere şîvê dixwe halîle car ra mere xwe têşînî jî wê çaxê îja nimêja mexrib li ser mere giran dibe Mere wextê ku radibin nimêj dike jî wa ne bi dilkî rehet û ne bi xuşû, ji ber wê yekê mere nimêja xwe bike ku îmkan hebin tabî ya zêde mere ne birçî be ya însankî mersele ne şeker xestalixî be ne tasyon xestalixî be mersele gerek hemen acîl şîvê bixwe eger ne yekî werê be nimêja xwe pê fitarê re bike taliyê şîvê bixwe daha çêtir e daha bi xêrtir e. Tabî yek ji wan tiştê wextê ku em ê fitara xwe bikin vekin em ê bikin gelî xwişk û birayê misilman dua ye. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê hinek ciya di dua qebûl dibe, yek ji wan ciyê ku dua tê di qebûl dibe tam di wextê îftarê de yanî wextê ku em ê fitara xwe vekin îhmal nekin. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam yek ji wa duayanê ku kirî got kî ya Rabbî min ji te re rojî girtiye û ez ser rizqê te difitirim. Ev dua kî qisayê lê belê çi duayê ku hûn ji xwe re, ji ewladê xwe re, ji misilmanan re bikin di wextê fitarê de meqbûl e. Ji niha di Xwedayê Teala rojiya me we teva û duayê me qebûl bike. Selama Xweda li ser we be.